Temaşevanê hêja yek ji çîrokên ji nava hezarên çîrokan yên jinên Sûriyê Wala Mehmûd jineke Elewî ye temenê wê 20 û derdora bîstanê temaşevanê hêja 25 Adarê ji aliyê komeke ku serkêşiya wê kesê bi navê Şêx Selah dikir hate revandin. Rastî destdirêjî, lêdan û gelek kiryarên nebaş hate kirin. Piştî ku ji Sûriyê derket êdî û tirs ji ser xwe avêt, êdî ji bêdengiya xwe derket û behsa bûyera revandina xwe dike. 25 ê Adara 2026 an ez ji aliyê komekê ku serkêşiya wê kesê bi navê Şêx Selah dikir hatim revandin. Endamekî Hêzên Ewlehiya Giştî hat mala min. Ji min re got, Giliyek li ser te heye û gerek tu serî li Şêx Selah bide. Û niha ew li vîlayekê li herêma Jibêbat e. Piştî demekê gundiyekî me telefona min kir û got, Gerek ji bo mijareke girîng te bibînim were geraca kevin. Ez yekser çûm, ez matmayî mam ku endamên Hêzên Ewlehiya Giştî bi erebê li pey wî ne. Wê çaxê min girtin û gotin em Hêzên Ewlehiya Giştî ne. Min derbasî odeyekê kirin. Ji saet yekê nîvro heta dehê êvarî tê de mam. Endamekî ewlekariyê derbas bû, gotinên nexweş li dijî min û mezheba min got. Piştre min birin odeyek din, ew ya Şêx Selah bû. Şêx Selah hat, danûstandina wî bi xweş bû û hewl dan nêzî min bibe. Min jî li hemberî wî li ber xwe da. Min qîr kir, îca wî li min da. Min zêdetir qîr kir û pir giriyam. Heta ku du endam derbas bûn û dermanekî sor dan min, Nizanim yê çi bû. Piştî wê dermanî Şêx Selah destdirêjî li min kir û heta ez li wê vîlayê bûm her rastî destdirêjiyê dihatim. Beriya ku min serbest berdin Şêx Selah hat gel min û got ku kes nêzî te bû agahiyê bide min. Di heman demê de gef jî li min xwar eger tişta ez tê re derbas bûm ji kesekî re eşkere bikim. Ez neçar mam bêdeng bimînim ji ber li ser xwe û kurê xwe ditirsiya.